Temaşevan û bînerên Rojava TV ev dem hemû demê we bi xêr û xweşiyê bin. Careke din ji bernameya Bersifa Rast em pêşberî we ne. Xeleka me nî vê hefteyê li bajarê Dêrikê ye. Me pirs û xelat ji wan hazir kirine, ka em ê bi hev re nav kolanê bajar bigerin û em ê pirsê xwe pêşkêş bikin xelatê xwe belav bikin. Kerem bikin. Merhaba şer tu çawa yî? Sax be tu çawa yî? Weş ser serê min sax be. Ka dest pê kem te nas bikim. Navê te bi xêr? Ez Ayaz im ji Qamişlo, bajarê Qamişlo. Berê ser çava. Te got ji bajarê Qamişloyî vana em îro bajarê Dêrikê in tu li vê dekê. Tu bajarê Dêrikê çi dike? Seredan e. Bajarê Dêrikê xweş e, xweştir e ji Qamişlo. Ew Sirûştiyayê xweştir e. Bajar xweştir e. Ez tên vê de her fetir û fetir ez tên vê de serdanekê. Ha, tu tê serdana malbatê dikî ya hevalê xwe wan dikin? Heval in, meriv in. Ez cewê xwe diguherim. Berê ka te bajarê Dêrikê te çawa dîtiye? Paqijbûna wê bihtir ji Qamişlo. Sirûştiya wê xweştir e. Dewr û berê wê, şînkaya wê, tebîa wê wek dibêjin xweştir e ji bajarê Qamişlo. Ez vê diecibînim. Berê ji xwe bajarê Dêrikê tê naskirin bi gundê derdora xwe jî yanî dibêjin pir xwezaya wir jî pir xweş e jî. Belê rast. Tu ji bo vê ya tu çi dixwazî bêjin? Xweştir e. Ne? Her xweştir e. Û dema ji. Ava wê kanî dewr û berê wê hene bikim kijan ava tijê dora wê zêrî yan hêwir ev derê hane em tim dirêne. Ma dinya piçikî xweş dibû havînê yanî heyf tune be nayê vir. Miletê wê jî bi rastî miletê Dêrikê xwe jî çawa bêjim te dan û stana we têkiliya we xweştir e. Zakî fam ji war tê bi rastî. Belê. Ka bê dest pirsa xwe bike ji me bê jî tu çi karî dikî? Ez karê metamê dikim. Xwaringeh. Ha belê. Quwet bişter û saeta te xweş be. Em jî televizyona Rojava ne. Navê bernamcê me Bersifa Rast e. Bersifa Rast. Ha. Pirs û xelat me. Navê me Alan e. Alan çi hatî? Ha bersiv tu ji Qamişlo hatî. Na em ji bajarê Amûdê ne. Bes ê me her derê ne, Rojava her derê ne. Ser çavê. Navê bernamcê me Bersifa Rast e. Ji xwe em ê pirsê ji te bikin. Te rast da em ê xelatê bi te. Ji xwe te rast neda tu şansê xwe nî yanî. Çê dibe em ê mihawele bikin. Tamam. Me pirs hazir kirine. Tê yekê bikişîne. Vay, ev ê tê kê bikişîne. Yeka sehel bibe nesîbê me em ê vê bikişînin. Ka. Berê, pirsa te dibêjî kîjan ji van berhema ê Ehmedê Xanê ye. Tamam, ez ê ji te bêjim. Mem û Zîn, Siyamend û Xecê, Dîwana Kî me ez. Yek ji vana berhemê Ehmedê Xanê ye. Dîwanê Kî me ez ji bo ku Ehmedê Xanê min giş zanin Rimzekê Kurdî siyasetmedarek bû dikaribê zanak bû. Ez bawer dikim wê kî me ez bin. Ji ber ku nivîsînê wî yanî ne ser evîniyê wa bû ser welat bû. Ez wilo guman dikim. Nizam, nizam, pirsa te ev derket. Ca tu dibêjî çi? Em ez wilo dibêjim. Em ez wilo dibêjim. Ya nizanim. Te got çi? Kî me ez? Tu zanî, bersiva te nî dawî. Bersiva te nî dawî çi ye? Mem û Zîn a siya çi bû? Min e Mem û Zîn, Siyamend û Xecê, dîwana kî me ez? Dîwana kî me ez? Ciwana kî me ez? Na na dîwan dîwan. Dîwana kî me ez? Mem û Zîn. Em bikin Mem û Zîn? Tu zanî te pirs te disê xwe kişandiye. Na ê biz nabêjin. Te pirs te disê xwe kişandiye. Tamam. Bersiva te hîn dawî çi ye? Bikin Mem û Zîn. Ez ê bikim Mem û Zîn. Tamam tu zanî. Ez ê bikim Mem û Zîn. Tu nema diguherî yanî? Na na bera Mem û Zîn be. Yanî tu dibêjî berhemên Ehmedê Xanê yek jî ew Mem û Zîn e. Bera Mem û Zîn be. Ew bersiva te hîn dawî çima te dest pê kir negot çima vê dayê te çû te raya xwe guhert. Mem û Zîn hat bîra min kevintir e. Mem û Zîn nizanim. Bersiva te hînî dawî? Ber a dawî. Berê her bijî ji te re. Tu jî bi ser ket. Walla. Diyariya min çi bû? Ew jî Mem û Zîn diyariya te vay ev xelata te. Zor spas serkeftî bijî were. Kerem bik. Ji xwe tu bi ser ket. Dawî de tu çi dixwazî bêjî? Çi bêjim? Gotina te nî dawî tu wek gêncekî tu çi dixwazî bêjî? Ez ê behsa rewşa vir bikim. Dibî yanî gotina te yî dawî a te yî. Em wextekê teng û derbas dikin. Hêviya me ew e gelê Kurd, rêberê me yê Kurd bi şekil am destê wê yek bi, bera dilêşê miletê xwe bin behtir. Em vê hêviyê jê dixwazin, em giştin pişta we nin, em sozê din we çi biryar be, çi bistînin. Bir kes alîkar be miletê Kurd re ke genc be giş ber bisekinin. Hêviya me ew e milet behtir alîkar be. Belê saeta te xweş be, em kêfxweş bûn dîta te, xatirê te. Saet xweş, ser çava. Saet xweş. Wet bişter çawa ye? Ser çawa xêr selamet sabe. Wet sab ka dest pê kem te nas bikin te bixêr? Hamid Xelîl Dêrike. Ve ser çawa tu ji bajarê Dêrike yî. Dêrike. Kaş me bêj tu çi karî Dêrikê dikî? Kayê te çi ye? Dikane dikana me dikana xwe de. Dikana te va çû çi? Tu çû çi li vê dikana xwe difiroşî? Gîdayiyatın, munazîfatın, perdaya, hemû tişt. Ve ev ji kengî tu vî karî hanê dike? Ev 32 sal e. Maşallah 32 salê hanê tu vî karî hanê dike. Û te berê te dikarê din dikir ya na? Ez min dixwend. Ne, te heta sifa çenda te xwendiye? Heta sefa heşta. Heta heşt. Te yani te heşt û neh te derbas kirî? Na. Ben min nexwend. Heta heştê min dev jê qeran. Belê û piştê tu ket vê dikana hanê te. Belê, quwet bişter û saeta te xweş be. Em jî televizyona Rojavanê, navê bernamecê me Bersifa Rast e. Îro em bûne mêvanê bajarê Dêrikê. Pirs û xelat me re ne. Te heger te bersifa pirsê da, em ê xelatekê bide. Tu lê hazir e? Belê. Pirsê me ev in, tu ê kê bikişînî? Ka. Pirsa te stranek derketiye. Ez ê wê stranê ji te bêjim tê bêjî a kê yê. Strana dibêje ez keçim keça Kurda me. Ya kîjan dibêjî ji aliyê kê ve hatiyî gotin. Ya şerîvana Kurdî ye. Bê waz bê îhtîmalata du te jî te got şerîvana Kurdî ye. Tu jê bawer i? Pirs te kişand. Pirsa te stran derketî dibê ez keçim keça Kurda me. Ev stran ji aliyê kê ve hatiyî gotin. Tu dibêjî kî ye? Şehrîvana Kurdî ye din got. Tu nema digere. Lê wallah her bijî ji te re. Tu jî bi ser ket xelatek me re bihî. Keremik ev jî xelata te yî her bijî ji te re. Ka tu dayî di çi dixwaz bêje? Wallahî saxiya we û serkeftin ji we re. Lê saeta te xweş e kê xweş bî. Ta te bi xatê te saet xweş. Selamet. Quwet bişter tu çawa yî? Ser çava ser çawa ne? Wey sağ bi ser çava. Ka dest pê kem te nas ku navê te bi xêr? Navê min Ramî ye. Bajarê Dêrikê me gundê Koçerata ji Kelhê me. Beyê ser çava, te got ji gundê Koçeratayê va îro tu hatî bajarê Dêrikê. Tu li bajar çi dikî? Wekî karê rojane milet û jin, zilam, pîr dema tên karê wan li bajêr de ku çê dibin. Hê ku li gunda hinek karê wan wekî bajêr nîne, wekî dikan we tiştê wisa nîne, xidra wan tiştê wisa nîne wekî milet jî tên karê xwe ku Dêrikê. Te radê xwe ihtiyacê xwe wan ji bajarê Dêrikê dikirin yanî. Berê bêka kaş ber bêje tişekî xweş gujana te derbas bibe. Dikarî tu ji ber bînî ser ziman hekî ji me behsa wê bikin. Bîranîlek bê tiştek bî yanî wilo tişekî xweş gujana te derbas bibe. Jiyana bîraneya min û te bû hevalê alim mane bijin qê tişqa tu ji Amûdê. Berê rast e. Yanî me hev re me hevaltiya me ku me kiriye jî yanî çawa bêjin Dema em du du meha jî em hev re man yanî hevaltiya me di wê demê de rastî jî gelekî xweş bû. Di wê demê de me wek bê bîraniyekî di wî demî de nê. Wek çawa bêjim her tim bi hev re bûn. Her tim hevaltiya me wisa xweş bû. Yanî vê dawî dem re hevdu wilo qut bûne lê ema car jî rast tên hev re. Berê, berê ji xwe em jî em demekê baş bi Abdûr mabûn. Ji xwe wa te jî anî ser ziman. Ji xwe va îro em li bajarê Dêrikê jî em rastî hevdu hatin. Ji xwe dibêjin her tiştê ji bîr kirin bes ew demê hevaltiyê û demê xweş nayê ji bîr kirin. Em televîzyona Rojava ne. Navê bernamicê me bersifa rast e. Pirs û xelat me re ne. Em ê pirsa xwe şev ku te rast da em ê xelatê bidin te. Tu lê hazir e? Hazir. Berê. Xwe pirsê me hazir kirine ev in tê kê bikişîne. Tê kê bikişîne. Berê. Pirsa te gotinê pêşiya te ketiye. Tamam. Yani gotinên bav û kalayê ê çi yên kevn in. Tamam gotinê kevn in. Erê a. Berê. Vê hefteyê me hazir kiriye. Ez ji te nîvê bêjim berdewamiya wê tê bêjim. Çima tu dikenî? Berê. Dibêjim bêhna bava têş apa berdewamiya wê çi ye? Bêhna dayikê jî tê ji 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 xwê ne çawa bêjim? Çawa yanî? Yanî bêhna dayikê tê ji ji xaltîkê wisa ne vatê ji xaltîkê. Erê min e dibêje bêhna bava tê ji apa bêhna Bêhna dayikê tê ji wek çawa bêjin em bêjin xalet. Erê wek te dî belkî baw ji ber ziman yanî navtê bes ew nefsa watê yanî. Berê te ji kîlo te 20 û ser te derbas bû. Rast e çawa mane mane gotinên me em îro kala her tim maşallah ji Xwedê re wisa Cem cem hev in her tim wisa ji me re dibêjin. Belê wela her bijî ji te re. Ji xwe te jî rast e got. Em ê xelatê bidin te bes tê ji me bêjin tê çi watê ve ya. Wata ve ya çi ye yanî tê çi manê? Wata wê yanî wek çawa eno te got yanî gorî gorî gote gote eno bêna baba tê ji mama bêna bêna mama tê ji mama. Bile dibêjin bêna bava tê ji apa, bêna diya tê ji xatiya. Yanî ev ya tê çi watê? Wata min xwe bi rê Tamam bersiva te raz bû em ê xelatekê bidin. Kerem bik ev jî xelata te ye ka dawî di tu wek gêncekî tu wek ciwanekî ji xwe berê fetakê berê demekê jî em pêvajoyekê di derbas bûn ji bo vê ya tu dibêjî çi çi erk hatibû ser te bo tu Vê pêvajoyê anê vit rabe. Yani tu kaş me hema pişkî bêji û banga te ji wan a re çi ye? Xwe banga min destpêkê de vêya riya me ku xeve xebera çêbin. Riyê me ji xeta du welî zanê hema bera çêbin ya dî vêca ya dîtir jî ji xwe her erka me ke gênca hemû jî ev bareke ku li ser milê me. Çi gênc bin, çi jin bin, yanî ev erke bareke ser milê me, ev şereke ser me de hatiye, ev kar hemû ser milê me. Belê, belê her bijî ji te re, serkeftin ji te re, saeta te xweş em kêfxweş bûn ji te, hatê te, saet xweş. Xwedê te re be. Alo merhaba tu çawa yî? Ser çava xalî ser serêm xêr hatêne li ser. Wey sax xêra Xwedê te bi xalo ka weşêm navê te nas navê te bixêr? Navê min Nûreddîn Muhammed Emîn. Belê ser çava tu ji bajarê Dêrikê bi xwe yî? Belê ez ji bajarê Dêrikê me. Belê tu çi karî jiyana xwe dikî? Kayê te çi yî? Xwedê ev jî ev vê dikane ya pakî te me kiriya pakî te ev ji şixulê salekê me vekirî erê Xwedê. Ha ev salek te ev mehelanê vekî berê vê mehê vekî te çi kar dikir? Xwedê di munezemeke însanî de min kar dikir. Belê. Belê belê em şixulê çend salekî man tê de sekinî em niha di vir de kar dikin. Belê quwet bi ji te re û saeta we xweş be. Ka çi me re bêj hevkî behsa bajarê Dêrikê bike. Mesela Dêrikê bi çi tê naskirin, bajarê Dêrikê çawa ye, xweşbûna wê çi ye. Her kes behsa bajarê Dêrikê xweşbûna wê dikin, gundê derdora wê dikin. Ka çi me hevkî bêje behsa wê bikin. Xwedê bajarê Dêrikê bajarekî xweş e yanî çawa ye. Bajarekî kevnare jî û teban asarat tiştê kevnare jî tê de hene gelek û û gundewarê wê û gundê wê jî û bajarê Dêrikê bi taybetî bêhtirî xwe li tê naskirin ke ew lê ke eşairî in û ew jî hemû lê hevdû nas dikinê. Kesê xerîb jî wile tê de nîne yanî. Bajar xwe nîzikî. Yanî bajar giş giş hevdû nas dike. Nas dike. A însanê xerîb wile gelkî ne govê fetra talî netîca şer maşer. Însanê ewî dî hatin û gundê dorê jî wek endî werê mesela gundê kevnare ne ew jî. Taybetmendiya wê heye nîzikî çiyayê Cûdî, ava mezin. Yanî gundekî wile bajarekî cuda ye. Belê. Ji aliyê mesela Weke tu bêjî siyah e. Erê, aliyê xwezaya xwe jî, tebîa xwe jî xweş e. Belê, belê. Ji xwe em jî televîzyona Rojava ne, ca min derbasî mijara xwe bin. Ser çavê min e. Navê bernamcê me Bersifa Rast e. Pirs û xelat me re ye. Belê, belê. Em ê pirsa xwe şe bikin, te raza em ê xelatê bidin te. Belê, ser çavê. Temam, ji xwe pirsê me hazir kin, tê destê xwe bikişînin. Ev. Pirsê me ne zehmet be. Wala va ev mane tê kê bişîne. Berê ka. Berê pirsa te dibêje her tîmekî lîstika futbolê ji çend kesan pêk tê? 11 kes. Yê futbolê 10 kes û yê haris. 10 kes û haris 11. Erê yanî çend kesa pêk tê? Tu dibêjî çend kesa pêk tê? Pirsa te ev bû Tu dibêjî bê yani hîm îhtîmalat jî nedan te ha. Tu dibêjî çend kesa pêk tê? Wala dibêjim tevû haris ve 11 kes yê tîma futbolê. Yani bersiva te yîn dawî çi ye? Na na kes wênekê nebêje ha bo te şaş Erê 11 me dibêjim 11 tevû haris. Bile dibêjî her tîmekî futbolê ji çend kesa pêk tê? 11 kes. Bersiva te nî dawî. Ya dawî. Belê wala her bijî ji te re. Ew 11 kesa pêk tê. Tu jî xelatek me re bihî. Keremik ev xelata te ye. Ser serên xalî. Ka tu dawî de çi dixwazî bêje? Wala ez xêr hatina we dikim. Bajarê Dêrikê û ser çava ev ser hatî. Belê saet xweş em jî kêfxweş bûn jî ta te xatê te saet xweş. Merhaba xalo çawa yî? Ser çavat saxî Rabbî. Xalo me dît şwêrekê tê Ji me bêj tu çû kûrekê de berê xwe da kûrekê û çi kûrekê dihat? Xwedê ez ji peymangeha bilind têm, ez mamosteyê şivîkarî me. Ez hatim hinek karê me hebû zêdekê hatim we dîtim. Berê ser çava ka xwe naskirin bi navê te bixêr? Navê me Ebdulselam e, ez mamosteyê şivîkarî me li peymangeha bilind ya Dêrikê. Berê ser çava û tu ji bajarê Dêrikê bi xwe yî? Xwedê bil esil bi xwe ez ji Hesekê me, bes em dor 13 12 13 salî me zifir. Ha tu xwe hesekê bi 13 sal li Dêrikê tu jiyan dikê. Ka te bajarê Dêrikê te ji xwe çawa dît? Xwedê bajarê Dêrikê xwe hemî ji ser sera û ser çavan e. Gelek taze ne. Çav fire ne, gelek baş in. Heya tu bixwaze anîkar in bi ciwamerê hazira jî bi xelkê giyaş in. Berê. Em ser bilind in yanî bi ehlê Dêrikê. Ê sağ sağ be. Em jî televîzyona Rojava ne. Wey ser sera ser çavan. Sağ be. Navê bernamcê me Bersifa Rast e. Pirs û xelat me re ne. Ha. Çi em jî nav kolanê bajar digerin, em pirsê xwe dikin, hûn xelatê xwe jî em bela dikin. Saeta xweş. Di pirs mermanê tê kê bikişîne te razanê xelatê bidin te. İnşallah. Ev yekê ji wan tê bikişîne. Ama raja wî. Ev. Tu bikişîne. Ka. Eşref. Pirsa me mamik e. Ha, mamka me nî vê heftê hizore yanî. Ha. Mina dibêjî tiştek heye. Tevî got dikevin nav avê dijî dîsa şil nabe. Ew çi ye? Dikevin nav avê de? Ha. Lê dîsa şil nabe. Bat. Hê? Bat ev wek werdekin bertin tişmî jî dikevin nav avê de dikevin şil nabe. Ew jî heyû masî jî heyû. Bes ez dibêjim belkî Ma çawa şil nabin? Ma illa hey şil. Ne hengî perîkê wê Hengî perîkê wê wilo wek madak wek nehengî şiyatokê dikevin nav û derdikevin tiştek pê nayê. Ji bo ji bo giran nebe dava vê. Ez a pirsa te mamik derket. Mamka me jî ez ê dîsa şer bêjim. Temam? Dibêjim ya tişek heye. Tevî got kev nava vê de lê dîsa jî şil nabe. Yani kev nava vê de jî şil nabe. Ew çi ye? Ez dibêjim bete bes zêdeyî bete ez belkî tişkî nizanim jê bê. Çekî re ser te derbas bûye. Xwedê bot heye masî dikevin avê derdikevin şil ya wî şil nabe wekî din tişkî zêdeyî wilo ez nizanim. Yani ev berzîva me ev e. Yani tu dibêjî bersiva te hîn dawî ev e tu nema digore. No. Bete. Ji betê bê yani bet ketin avê derdikeve ziwa derdikeve perikê wê avê nayê. Fata ava ev werdek. Wala em keyfxweş min dît hate. Ne battı. Nişwe ne werdik jî ne masî jî mamana dikevin nav avê de dikevin şil dibin. Yani av wan dimîne. Ji pirsa te ev bû, te pirsa xwe bisê xwe kişand, pirsa te mamik derket. Em keyfxweş bûn dîtina te. Gotina te nî dawî çi tu çi dixwaz bêje? Saeta we xweş be, alîkarî û xelkê dikin. Bi rastî kêfa me gelek tê û tiştekî gelkî pêşketî ye. Hûn xelkê nêzîkî xwe dikin, saeta we gelek xweş be. Saeta te jî xweş be, kêfxweş bî ta te. Saet xweş, gelek spas. Wed bişter çawa ye? Xwedê ji te razî be, sax be Rebî, ser çava. Wey sax be, çavê te hezar sal be. Navê te bixêr? Esed. Belê, ser çava. Ew çi ku dekê ye? Ez Dêrikê me. Tu ji Dêrikê xwe ye? Xal, ka tu çi karî dike? Tu çi karî jiyana xwe dike? Mehela min a cila heye, cilê niswan. Belê. Çek, hûn dibêjin çek, em dibêjin cil. Erê, ka karê we çawa derbas be? Baş e. Gorî weda. Ne? Weda xweş bî şixul heye, weda nexweş bî şixul tune. Bêj xwe ez bawer im ev karê cila wan jî gor munasebata ye. Erê, gor munasebata û gor cew rastî. Ha niha meselen em hazirî xwe û havînî dikin. Bihar ji xwe li cem me kêm e, hazirî xwe û havînî dikin. Bê ka esarê we îsal wê çawa be? Xwedê niha esarê me hê jî baş in bes tirsa me ji gumrikê heye, xeber heye dibêjin gumrik wê zêde bibe, tiştekî wilo heye. Taban ji me re ferq nake em dikirin û dikirin bes li ser milet piçekî giran dibe. Belê. Ê ku dikirê istihlak dike piçekî ser wî giran e. Belê xwed bişwere û saeta we jî xweş be. Em jî televîzyona Rojava ne. Navê bernamecê me Bersifa Rast e. Pirs û xelat me re ne û em hatin nav em hatin bajarê Dêrikê nav bajar de digerin em pirsê xwe dikin û em xelatê xwe jî bela dikin. Saeta we xweş. Di pirs mermane tê yekê ji wan bikişîne ji xwe gote raza em ê xelatê bidin te. Şikîle xwe. Van ev her bûne. Kerem. Ka. Belê pirsa te dibêjî bajarê Kobanê di kijan salê de hat rizgarkirin? 2014. Pirsa te dibêjî bajarê Kobanê kijan salê de hat rizgarkirin? Tu dibêjî kijan salê de yê? 2014. Dawiya 2014. Zan pirsa te te destê xwe kişand pirsa te ev derket. Tu dibêjî ihtimala cî min re na. Ihtimala te xwe bêje. Ha min e dibêjî 2016 2022 2015 2021. 2015. Yani min ewa te got 2014 giştikî din tu de. Ferqa wê hebû zanê çawa weke ku tê bîra min 2014 şer bû. Yani şerekî gelekî dijwar bû. Demekî 2015 rizgar bû. Bê persifa te hîn dawî çi ye? 2015. Tu nema diguhere? No. Wala her bijî ji te re. Taw jî 2015 bû wê çaxê bajarê Kobanê hat rizgarkirin. Ferqê de min yanî ew mesele me mutabaat kir gelekî rastî jî. Çku tişta tê bîra min dawiya 2014 de şerê wê dest pê kir zistanî de bû. 2015 jî ji xwe serkeftin bû. Belê her bijî ji te re. Serkeftin bijî ji te re jî her bijî ji te re. Xelatek me re bihî. Keremik ev jî xelata te ye. Ka dawî de tu çi dixwazî bêjî ji bo me jî ji xwe ji bo gelê Kurd jî yanî peyama te nî dawî çi ye? Dixwazin inşallah û li hevkirinê û ji bo televîzyona we jî serkeftin be saeta we xweş. Belê ji xwe berê em dawî jî bikin berê demekê ji xwe bajarê me pêvajoyekê di derbas bû. Win wek gel em bêjin ê Dêrikê çi erka ser we bo Hemberî vî pêvajoya ku dijî bajarê me bû, dijî miletê me bû. Rastî meseleyê parastinê bû. Em hemû jî ketine di wê ewê de yanî her kesî ê sîlaha wî heye û ê ku çû ji rêxistinê jî girtî her kes kete di mesela parastinê de û xwedê em hazir jî bûn werê ku dî jî em her dişin. Berê jî me şer kiriye. Taban ya dawî parastina parastina xwe dikî. Tu mineta te jî ser kesî nîne. Ax axa te welat welatê te. Tu mecbûrî jî parastina namûsa xwe bikî. Eyvallah her bijî ji te re. Kêfxweş bû ji ta te xatê te. Serkeftin bi ji bo te. Saet xweş xatê te. Xalo merheba ji te tu çawa yî? Ele xalo ser çava tu sax bî spas. Çawan baş in? Wey sax bi ser serê min xalo Xwedê Teala emrê te dirêj bike. Navê te bi xêr? Navê Merwan e. Belê ser çava tu ji ku dekê yî? Ez ji Dêrkê me. Tu ji Dêrikê bi xwe yî? Belê em berê ji gundan in bes niha em li Dêrkê rûniştîne. Em Rihanikê ne. Gundê me Rihanikê bes em li Dêrkê rûniştîne. Ha belê ser çava. Ha ji xwe berê çend roja jî Newroz bû, cejna Newrozê bû. Rojê me nî dîrokî bûn. We cejna Newrozê we ji xwe çawa pîroz kir? Xwedê Newroza me xweş bî. Erê baran jî bî bes xweş bî. Yanî zarok û pîrek û jin û mêr hemî ji xwe derketin Newrozê baş bî yanî. Baranî baran jî hebî bes baş bî. Belê tu kaş me bêje mesela çi cudaya Newroza 2026 û Newrozê din de hebûn yanî ew xweşbûna wê ku dekê de bû? Wecî Newroza wê îsal ya ku dibêjî wek milet welk wek hevdigirtin kê hebî mesela her kes kê baş dibin beyrexê xwe derket Newrozê yanî ez dijîm baştir bî salê borî ya dibêjim gelek baştir bû. Belê belê saeta we xweş be û sax bin. Em jî televîzyona Rojava ne. Navê bernamecê me Bersifa Rast e. Pirs û xelat me re yê. Ji xwe te dî jî me bi hevalê te wan jî kir. Em nav bajar digerin pirsê xwe dikin û em xelatê xwe jî bela dikin. Ji xwe pirsek ji ber mayê ew gelek pirs me re ne ew dikişînin bes ji ber pirsek mayê ez ê ji te bipirsim. Belê. Belê. Tu lê hazir ne? İnşallah. Ha. Belê pirsa mer mayê mamik e berê anka me şekî kir nizanîbû. Em ê vê aşte bikin. Belê. Ha. Dibêje tiştek heye tevî got kevin nav avê de lê dîsa şil nabe ew çi ye? Tiştek kevin nav avê de? Ha. Be şil nabe. Dîsa lê şil nabe. Ew çi ye? Zeyt e. Tiştek dikeve nav avê de şil nabe. Ha. Zeyt e. Pirsa te ev derket. Mamik derket. Ez tu zeyt e nizanim. Tu dibêjî çi ye? Ez dibêjim zeyt e. Tiştek dikeve nav avê de şil nabe. Ez dibêjim zeyt e. Yani dike nav avê de jî şil nabe. Zeyt e. Ez dibêjim zeyt e. Nizanim gotina te nî dawî. Wila dibêjim zeyt e. Galo pirsa te ev bû. Xwe me pirsa te pirsek mabû pirs jî me ji te kir. Tamam. Em ê dîsa ji te pirsa xwe bêjin me dibêjî tiştek heye tevî got dikeve nav avê de lê dîsa şil nabe. Ew ê ya çi ye? Pirsa te nî dawî çi ye? Ez texmîn dikim zeyt e, nizanim. Yani tu nema diguhere? Ne, nema diguhere. Wala em kêfxweş bûn dîta te. Sağ bî, sağ bî. Biborî ne ne zeyt e. Ha. Ka tu dawî tu çi dixwaz bêje? Ez xêrhatina we dikim û saeta we xweş. Ê saeta te jî xweş bû kêfxweş bû dîtina te. Hatê te saet xweş ser çavan. Wed mişter tu çawa yî? Serê min ser çavê min xêr hatin. Wey sağ xêr hat Xwedê te be kam te nas bi navê te xêr? Navê min Şiyar, welatîkî bajarê Dêrkê me. Wey ser sera û ser çava. Tu ji bajarê Dêrkê yî? Belê. Tu ji berê Dêrkê ya? Ez ji berê Dêrkê me. Ha. He, bi 75 ve Dêrkê me heta niha. Berê. Berê wala. Xwe ji berê ana ka ji me gelek a çêkir, hinek digotin ev deh salê me em Dêrikê ne, hinek digotin em nehatine. Hê te vat tu ji 75 tu Dêrikê yî. Belê rast. Belê tu kaş me bê xweşbûna Dêrikê ku de kê de yî? Xwedê xweşbûna Dêrikê bajarekî hemî welatiyê hev in, hemî mirov û ehlê hev in. Yanî bajarekî yanî her kes hevdo nas dike xweşiya wî di wir de ye. Ew e xweşiya wî hemî mirovê hev in, xelkê hev in. Belê. Ka xalo tu kaş me ji bêje tu çi karê dikî? Hep ji me behsa karê xwe bike. Xwedê em karê adî dikin em wek niha îro em li geraca taksiya sekîn em şifêrê taksiya Sezer in. Karê we çawa derbas be? Xwedê karê me baş derbas be. Baş e, Quwet ji we re. Saeta we jî xweş be. Belê em dest bi pirsa xwe bikin derbasî mijarê bin. Ji xwe berê çend roja jî Newroz bû, cejna Newrozê bû. We cejna Newrozê we çawa pîroz kir? Xwedê cejna Newrozê li bajarê Dêrgê baş hate pîrozkirin. Rastî coşekî mezin bî. Newrozekî baş derbas bî. Bi rastî jî me hêvî nedikir wî wî rengî derbas bê. Netîce no cewê me alîkar me re nekir. Bes rûxma wî cewî jê baranê jî bes milet rastî cewekî yanî Newrozekî baş derbas bî. Belê. Serkeftî derbas bî bi rastî jî. Belê înşala her dem serkeftî be. Sax bî. Em jî televîzyona Rojava ne, navê bernamecê me Bersifa Rast e. Pirs û xelat me re ne. Ser çava. Ji xwe me pirsê xwe kirine pirsek tenê maye. Em ê wê pirsê jî nesîbê demê ji te bikin. Te raza me xelatê bide. Ser çavê. Ehlen û sehlen. Belê sax sax çayê te hezar sal. Pirsa te em ê bikişînin, ew xwe ew dikişînin, me ji ber pirsek ez ê bikişînim. Pirsa te jî mamik mamik maye. Belê. Dibêje tişekî heye tevî ku dikevin ava vê de lê dîsa şil nabe. Tişek heye ku dikevin ava vê de jî lê dîsa şil nabe ew çi ye? Dikeve nav avê de û dîsa şil nabe? A yanî dikeve nav avê de jî bes şil nabe. Şil nabe. Yanî avê wexta tu bîne tiştek heye tu bar nav avê dijî ew ya dîsa şil nabe yanî. Mesela bêjin te tiştek xist dest mes mînak a te paşe xist nav ew paşkê şil bibe. Erê. Te mesela tu tişkî din têxi qaxet kê têxi tişkî têxi bes. Wotkarî bijî pînosekî bixî navê de şil nabe qelem şil nabe. Çawa? Yanî qelem şil nabe qelem namînî şil ziwa dimînî. Qelem? Ma qelem têke nava vê de şil çawa şil nabe? Na şil nabe. Ez Berê ev het çawa şil nav? Qelema têke nav avê tu xwaze biceribî jî. Şil nabe. Qelemê têk nav avê tu çawa şil nav? Çiye baş bêje bêje. Derxî tê zuhab ki wey. Zeyt têxîne avê de şil nabe? Na. Na ne ez nabêjim ji serê nû tevlî avê nabe. Ew xwe şil nabe. Xwe şil nabe. E wellahî eger derfet hebe bigorî baştir e. Wellahî pirsa te ev bû mamik mayê ji xwe berê aka me di duê dijî kirin wan ji bersiva rast neda. Têxînê avê de şil nabe la. Na tişteke dest e. Na na ne dest e. Erê ne dest e. Ne tiştekeyê bi dest e. Mamka me dibêjî tiştekeyê tevî got dikeve nava vê jî lê dîsa şil nabe ew çi ye? Yani çekî muayen tune ye zika em şevê mala dest e ya ev e na. E walla ba tevlî dibe şil nabe. Hewa jî heş tevlî dibe şil nabe ma. Wallahi ez bibore. Bersifa te dayî çi ye? Wallahi ez bêjim ba ye. Ba tevlî dibe şil nabe. Na walla. E bêjim çünkü ev e. Em nizanin. Her bir yani em keyfxweş bûn dîtina te. Ser serê ser çavê. Şo pirsa te bû. Mamik derket ji xwe te jî bersiv te şaş da. Em keyfxweş bûn dîtina te. Ser çawa. Şiva te hîn dawî çi ye? Dawî tu çi dixwaz bêjî? Wallah dawî em dixwazin bêjin xêrhatina we dikin ser çava hatin. Em gelekî spasiya we dikin ku hûn derbasî nav milet dibin. Va meselê civakî tê gotin mesela tiştekî baş e û em bijin xêr û silamet hatin. Bersiva me ya dawî ev e. Belê. Keyfxweş bû dîtina te Ser çavê min. Gelekî bi xêr. Ehlen û sehlen. Belê temaşevayê me vî awayî em gihîştin dawiya xeleka xwe. Me pirsê xwe pêşkêş kirin, me xelatê xwe jî bela kirin û him me sohbet jî bi xelkên Dêrikê lê xist. Me re bin heta heftîk din bimînin bi xêr û xweşiyê din.